Dixwaze awazê jîne, zarok dixwaze dayika evîne. Êvar baş temaşevanên Jin TV êvar baş bernama Berçem temaşevanê me nî hêja wî li ku derê bin li me guhdar û temaşe dikin em silav û hezkirinê xwe ji we re pêşkêş dikin. Îro jî bi xelekekî nû bi mijarekî nû bi hunermendeke nû em hatine pêşberî we. Ji bo ku hûn hunermendê me jî nas bikin, mêvanê xeleka me îro jî nas bikin, di riya fîçerekê de em ê niha ji we re bidin naskirin. Em bi hevdu re lê guhdar û temaşe bikin. Ez Bêrîvan Botan im. Li bajarê Qamişlo hatime dinyayê sala 1990. Rastî tevlîbûna min ji bo hunerê ji 2017 bû. Huner di malbatê de yanî beriya ku ez tevlî nava beşê hunerê wekî kom bibim di malbatê de yanî birayê min ez birayê min ê golsazê dida her tim wek beşekî hunerî tu bêje di hundirê malbatê de hatibû çêkirin me huner dikir. Tevî pîrika min ya ku dengbêjî jî dikir Stran jî didan me, dengbêjiyê xwe nîgol cem xwe yanî ji mêj de hiştibû dida me. Yanî wek tûrikekî wê nîgo tijî hebe li cem me jî vala dikir bi dengê xwe jî û bi dayîna van dengbêjiya. Di wilo de hezkirina min ji hunerê re çêbû. Helbet tê di malbatekî hunerî de dema mezin dibe her û her tu dixwaze di aliyê hunerê de bêhtir biherike. Piştre ez tevlî koma ciwana bûm. Komekî me nî ciwana me ava kiribû. Koma Roj bû. 2007. 2008 em wek koma me nî ciwana em tevlî Koma Botan bûn. Bi navê Koma Botan êdî me kar dikir. Salên berî şoreşê em behs dikin. Heta roja îro berdewamiya min di nav hunerê de ne tenê wek hunerî niha wek erk Koordînasyona Hîlala Zêrîn ya Kantona Qamişlo jî ez kar dikim. Helbete ciyekî ku tu jê hez bike, hunera ku tu jê hez bike, tu dixwaze di aliyê rêxistinî de jî birêve bibe, tu xurt bike. Ji bo vê niha di warê rêxistinî de qada îdeolojî ya çandê Hîlala Zêrîn him jî di aliyê hunerî de ez cihê xwe tê digirim. Ji bo min huner rih e. Dinya bû buhar, xunav hate xwar, li ser giya û gul, cejna dost û yar. Li ser giya û gul, cejna dost û yar. Belê temaşevanê me nî hêja me bi hevdû re li fîçera mêvana xwe jî guhdar û temaşe kir. Niha jî mêvanê me li stîdyo bi me re amade ne û em bi hevdû re em ê hunereke xweş û sihbeteke xweş li gel we pêşkêş bikin. Belê hunermend Bêrîvan Botan tu bi xêr hatî. Gelek spas ji bo we. Gelekî spas. Mamoste Fawaz tu bi xêr hatî. Silav spas, nav xêrê de bim gelek spas. Mamoste Elî tu jî bi xêr hatî. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Baş e spas. Hûn çawa Her baş bin. Bêrîvan rewşa te çawa yî? Welle spas dikin baş in. Hûn baş bin em baş. Her baş Me bin. bêriya Em jin gelek TV kêfxweş kiribû em bûn. jî kêfxweş bûn îro em bûn mêvan. Belê Bêrîvan rewşa hunerê niha çawa derbas dibe? Rewşa hunerê jî Giyayê pir kîjan baş e. qonaxê em bêjin merhele ji xwe hêdî hêdî nû dibe carê sal bi sal dem bi dem. Ji xwe em dişopînin bi rastî jî xebatê we nava çalakî de ne, hemleyên ji bo YPJ'ê ne, her wiha yê dîtirin jî. Yanî bi rastî jî hûn texsîr nakin. Karekî xebatekî pir xweş pîroz didin meşandin. Lê em dixwazin hinekî behsa hunerê bikin. Bêrîvan huner pêr çawa derbas dibe? Heta çi astê tu tê digihêjî? Rixmî got li beramberî wê jî xebatên rêxistinî piranî jî dike girêdayî Hîlalî. Belê ji xwe yanî wek te behs kir li kêlek hunerê wekû rêvebiriyê kantona Qamişlo Hîlala Zêrîn de jî em bi rêxistin dikin. Ê helbetê dema ku tu hunerê bike gerek wekî rêxistinî jî Di qada îdeolojî, di qada çandê de rêxistinekî baş, rêxistinekî rast û rast di çandek û hunereke resen ji ber ku tu dixwaze zindî bike. Helbetê li kêlek wê xebatekî rêxistinî jî dema ku tu dike hevdû temam dike. Ji lewra ku heta merhela me ya îro jî giyanê huner her û her yanî kaniyekî herikandiye, berdewam dike. Em folklorê xwe nî kurdî yê ku bi sala hatibû çewsandin di riya desthilatdarên dewletên desthilatdar de em niha roja me îro ro bi ro em zindî dikin. Yanî te behsa çalakî ew jî kirin ji xwe wana jî di nav pirsê te yî ku niha tu ji me bike em dikarin berfireh jî em ji we re vekin. Gelekî baş e. Belê bi rastî bêrîvan miro dikar bêjî yanî xebatê hunerê ji xwe nayê rawestandin. Yanî çi kêlî çi gava ku bê xwestin wekû hunermend dibe ku jê re amade be her car. Meselen ew hest li cem we çawa derbas dibe? Dibe ku westabûnek pir mezin jî hebe mamoste Fawaz. Lê di li beramberî wê jî xweşbûnek heye, geşbûnek heye. Yanî her mirov dibe Yanî hestê civaka xwe. Belê rast e wek te yanî te axivt yanî bi rastî niha karê hunerê yanî berê wek te got belkî mesela çilo bû bi sala bû yan ji Newroz heya Newroz ya mesela ji şehîkê heya şehîkê niha karê me yanî wek çand wek yanî karê me rojane ye. Yani rojane hem karibê şehiyê me hene yanî agahiyê me hene rojane ye. Rastî Muzîk, huner tişkî gelkî yanî çanda em bi çanda xwe tên naskirin bi rastî yanî heta serokatî ser vê sekin yanî çanda me zimanê me çanda me yî bi rastî û her bijî serkeftin be wek divê bi rastî û çi bê ser milê me em timî her gav em di xizmetê de ne yanî ji bo rêxistinê em hazir in. Belê rast e. Belê Bêrîvan em ê dîsa werin cem te bi rastî jî ji xwe me xwest em Dengê te û niha te bixçika xwe ji me tije stran kirî. Yanî wekû tê zayîn ji xwe temaşevanê me jî her kesek dizane Bêrîvan Botan kî ye û ji ku derê ye ji xwe di riya fîçerê jî de hat naskirin. Yanî ji em bi hevdûr em dikarin bêjin û mamoste Fawaz jî û Elî jî eynê vê dawiyê gihiştime. Lê em bi rastî jî van kesna yanî her kêliyek di Rojavayê Kurdistanê derbas bûye di nava vê şoreşê de Em şahidê her kêliyê ne. Yanî ji 2011 de jî em hev nas dikin. Gelek cara em jî bûne mêvanê Bêrîvan di programa de û niha îro Bêrîvan jî dibe mêvanê me. Bêrîvan bi kesayeta xwe, bi sekna xwe, bi helwesta xwe ji destpêka şoreşê de tu tê naskirin. Û ez bawer im beriya şoreşê jî te xebat kiriye, yanî bi temenekî zaroktî em bêjin. Wê demê bi rastî mesel em dixwazin we ji te pirs bikin ferq û cudahiya van salê vê dawiyê heta salê 2026 an û demên zordarî em bêjin demên zehmetî kêm îmkan kêm derfet. Meselen ferq û cudahiya wê bi te re çawa ye? Tu çawa dibînî? Niha ji bo demê berê yanî 2007 ez tevlî xebatê hunerê bûm. Yanî ji xwe ji berê de di malbatê de jî birayê min hunermend hebûn li sazê didan. Yanî di nav malbatekî hunerî de ez mezin bûm ji xwe we temaşe kir jî ewa me we dît. Lê ema rihê berê go go çawa yên çi tiştekî dibêje zehmetiya wê pir be wilo xweşbûna wê jî heye. Belê belê. Bi rastî yanî derfetê ew ê bêjin ince xurfeyek bi dest me diket ew jî du malbatê me sê malbatê me hebûn go deriyê xwe ji me re vedikirin me li wê derê provê xwe dikirin hazirtî tenê ji bo Newrozê dihat kirin yan jî ji bo heştê Adarê dihat kirin ama bi zehmetî bû. Belê. Yanî car carna heta ku ku em diçûn me dixwest em di wê malbatê de mesela birovekê bikin. Ji ber ku dewlet her û her li dû me bû. Rast e. Saet diqediyan em li wa kolana digeriyan digeriyan heta ku me ew dewlet me wenda dikir. Me dihişt ku me wenda bike. Bes nas bike ku em ketin kîja haretê de. Rast. Yan jî kîja malê de. Ji bo ku tehde negê wê malbatê jî. Belê. Fe ji ber wê jî rehekî pir xweş hebû. Niha her û her yanî ne ne wek şexsê Bêrîvan Botan tenê her hevalê me nî go go ji demê berê de go kar kirine ez bawer im tu jî yek ji wan vê vê hîs dike. Yanî dema dibêje berê rihekî pir cuda pir ew zehmetiyên hebû yanî xweşbûna wê yanî erê zehmetî bûn ama em em bi xwe heta roja îro wê demê xweş dibînin. Xweş bû. Xweş dibînin. Bi qîmet bû, Pir xweş giran bû bi rastî jî. Yanî derfet tune bûn rast e tembûrek me hebû, orgek me hebû, belkî me cîhazekî di baflê wê hebûn me kirê dikir jî. Lê lê ew ew kombûna milet jî dema ku em derdiketin Newrozekê ew ew cîhazê me û amûrê me yî ku diparastin tevî me ji bo ku dewlet destdirêjî neke yan jî neyê nexe bin ewa xwe de yanî ew jî kêfxweşiyek bû. Tu zani Bêrîvan çi bi jî Mamoste Fawaz yanî çi xebat bi bi dizî bi em bêjin taybet xebatê hunerê û mereq bi ewe gelekî xweş e. Yanî cewherê wê pir xweş e. Yanî Bêrîvan behsa salên berê kir. Yanî her tişt me bi dizî dikir, karê xwe, xebatê xwe ji ber mixeberata dewletê em bêjin hikûmeta yanî behs wana ke her li dû hunermenda bûn. Meselen yê herî dihat xuyakirin em bêjin di şoreşê de civakê de hunermend bûn. Yanî bi rastî jî yanî bêhna Kurdistanê ku dihat me re ku te Kurdistan hîs bikira bi çi bi hunermenda bûn. Bi koma bûn. Bi rastî jî ew rojana ew kêliyana gelekî giran bûn. Gelekî xweş bûn. Niha jî xweş in. Ji ber ku esasê welata çand awa ye. Rastî dema ku çand tê qirkirin yan jî çand tê wendakirin xwediyên wî welatî ji wê ew civak jî namîne. Ji ber vê zêde destpêkê destdirêjiyê çi dikin? Destdirêjiyê davên çandê. Davên hunerê. Yanî ew qeyse lorîkên dayikê me yî berê çima wenda bûn? Ji ber ku derbaskirina kapîtalîzmayê, stranên hîp hopê, stranên go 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 ne îdî ne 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 yanî dûrî kurdewartiyê ema ciwan bi vê bi va strana xwestin wan mezin bikin, wan fêr bikin di riya sosyal medya, di riya gelek riya de yanî xwestin xwe bigihînin va ciwanê me. Ê ji ber vê jî hertim xwestin em jî wek Endamên geheger herî kevn de jî beriya şoreşê û heta nav şoreşê de jî ku di çandê de girêdayî man, xwestin hertim vê li ser me jî bidir meşandin ama ev ê ya neqebûlkirinekî pir mezin ji cem me tê. Çima? Ji ber ku em dizanin ji bo çi kar dikin. Em ji bo çi çandê kar dikin, em ji bo çi rastiyê kar dikin. Wekû hunermendê vî gelî Em ê çawa ji bo vî gelî kar bikin, ne ji bo ku îro dengê tenê dengê Bêrîvan bigihê cîhanê, na dema ku hezkiriyê Bêrîvan ji vê civakê ku ev civak jê hez neke yan jî hez em bêjin ev civak hez hunermend Hojîn neke yan jî mamoste Fawaz neke êdî êdî neke helbetê wê çax dewlet vê dixwaze. Di riya van van riya de dixwazin hunerê û çandê qir bikin. Yanî her tim her tim xwestin di riya kapîtalîzmayê de di riya bi gelek tiştên cûr be cûr va ciwanên ku me yî ku ku di nava şoreşê de jî bi rastî ku me wa qezenc kir îro rol cem me bûne mamoste yanî dibistana me nî Niwêla de di di kantona Qamişlo ya Hîlala Zêrîn bi rastî pir ciwanên ku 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 hebûn di nava hunerê de jî biherikin. Gelek jê sê amûr çar amûr dest wa de lê didin. Yanî îfadeya hunerê, îfadeya çandê, zanin bê ça ji bo çi kar û xebat dikin. Yanî ev jî girêdayî sîstema ku berê ku em tê de hatin meşandin niha ciwanê me nî îro jî dijî wê sîstemê, sîstema dewletan niha karekî pir xweş dikin. Yanî em vê jî bêjin. Miro dikare bê ji berî van bi saya vê şoreşê yanî bi rastî şoreşa Rojava ji me re xewn û xeyalek bû. Em hişyar kirin. Ciwanên me, civaka me qezenc kirin. Yanî bi rastî jî yanî civakeke ewqasî dewlemend em bêjin salên berê jî salên 80 nodî her wiha 2007 û neh hetanî 2010 jî yanî ew zordarî zehmetî pir li ser civakê hebû. Bêrîvan bi rastî sohbet li gel te gelekî xweş e û mamoste Fawaz jî û Elî jî. Lê em dixwazin em stranekê jî ji dengê te îro guhdarî bikin. Ji xwe gelek stran jî niha te ji me re anîne. Em ê him nîqaş jî bikin him stran jî. Û stranekê pê ve bêjim biborîn yanî hinek pirsgirêkê min î tenduristî ji milê qirka min de ye. Ama ji ber wê me got em naxwazin ziwa ziwa jî derbas bibe. Em mewalek û du stran me hazir kirine û piştre em dikarin bi hev re jî ez û te hindek stran bêjin. Kerem bikin. Lê lê rihê Rihê min î tu şirîka Mala min î tu bermanya Emrê min î riha min. Bi şev roj wez xew nakim jay û şerma te şiyar nakim jay û şerma sera nakim riha min. Lê lê rihê rihê min î tu şirîka mala min î riha min Kobanê. Dêrika hemdo ta birîna rengî dibe deryaya xwîn nakin gazê noşî em nadin Kobanê. Ji dêrika hemdo ta birîna rengî dibe deryaya xwîn nakin gazê noşî em nadin Rojava. Her der bibe goristan nemîne yek însan me soz da şehîda em nadin Kobanê. Her der bibe goristan nemîne yek însan me soz da şehîda em nadin Kobanê. Gelek spas ji bo we jî. Dengê te sax Bêrîvan. Gelek spas. Destê te sax, destê we sax mamoste Fawaz. Elî destê te sax bî. Wîn her hevin. Rastî gelekî xweş bû ev stran. Stran ya Seyda Perînçek e. Belê, silavê me ji bo wî Car caran mirov ji xwedanê stranê bêtir xweş dike bi rastî jî. Yanî te behsa Rojava kir, behsa Kobanê. Bêrîvan bi rastî jî Rojava yanî ne hindik e. Yanî em çiqas stran ji bo yê bêjin, çiqas helbest bêjin. Bi taybet niha te ev stran got, yanî çi hat bala min, ewqa berxwedanî, ewqa şehîd, ewqas pêşengtî heta roja îro, ewqa em bêjin emkan û derfetê destê me di bi saya va şehîda û vê şoreşê hat. Yanî ji bo Rojava em çi bikin jî hindik e. Rastî jî dîsa jî yanî hunermendên mîna we pîroz, qedirbilind yê ku bûn dengê vê şoreşê bi rastî jî ew ê biparêzin van derfeta. Berî van niha em bêjin ferq û cudahî em bêjin sekna jin bi taybetî di hundirê Rojava de em bêjin beriya beriya şoreşê çawa bû niha çawa bû. Meselen şoreşa Rojava ji bo bêrîvan Şensekî çawa bi xwe re anî, em bêjin qezençkirinekî çawa bi xwe re anî, wekû kesayeta Bêrîvan xwe çawa tê de da îfadekirin, xwe da naskirinê û derdor meselen bêjin çiqasî rol li ser jin hate kirin, jin çiqasî îroj jina Rojava bi taybet çiqasî bû dengê vê şoreşê û xwedî derketina vê şoreşê û li xwe li kesayeta xwe xwedî derketin. Belê. Yanî niha tu bîne rastiyê beriya şoreşê di civakê de di bin navê adat û teqalîd û ol de yanî jin ne tenê jina hunermend jina xwendekar jî hebû jina zana jina go go gelek tiştên wê hebûn dixwest derxîne go gelek tişt diafirandin ama hertim di bin navê adat û teqalîda de hatibû veşartin. Yanî me her kes em ê vê civakê ne em dibînin. Dibe ku hindek aliya de malbatnî hebûn yanî vekirî bûn, ew zanebûna cem keçê wan yan jî ew hunera li cem keçê wa di riyekê de derxînin. Ama bêtirî em bêjin 90 sedî jî civak di bin qirkirinekê de bû. Çima civaka ku ku dewlet destdirêjiyê bavê ji destpêkê destdirêjî yan jî qirkirin dixwaze bavê ser jin. Ew civaka ku jin tê de Tiştê ku diafirîne, derxîne yan jî zanebûna xwe yan jî zanista ku ku tê derbas dibe bide wê civakê yan jî wekî quwetekî menî leşgerî YPJ dema ku şer dikir di Rojavayê Kurdistanê de helbetê ew civak wê hertim ser xwe bimîne. Ji bo vê jî hertim xwestin destdirêjî qirêjiya xwe her tiştê xwe bi ser jin de bavêjin. Ê helbetê gelek malbat hebûn yan jî gelek Di civakê de ji hemû pêkhatiya jî em bêjin pêkhatiye ku me bi hev re jiyan dikirin yanî hertim ewek hebû, dextek hebû. Ew zanist ya jin dima fetisandî. Em bên derfetê di Rojava de, de şoreşa Rojava de destkeftiyên şoreşa jin de dema ku hat avakirin di dema berê de kesekî Kêm kêm yanî zarokê xwe yan jî hevalên biborînin keçên xwe ciwanên xwe dişandin ji bo merselê çandê karê çandê heger govend dibû yan jî stran bû yan jî şano bû yanî ev ya heme eyb didîtin. Diwo çawa bidî govendê bi destê xortekî bigire yan jî çawa stranekê bêje pêşa û qeyse milet yan jî çawa şanekê dema ku pêşkêş bike di şano de hevjîna xortekî be yan jî zaroka yekî be a yanî ev mejiyê hanê hebû. Tiştê herî xweş derfetên ku hatin avakirin. Ew sînorê ku di Şoreşa Rojava de hat şikenandin, her kesî xwest bi çanda xwe him bi zimanê xwe biaxive, him bi çanda xwe tev bigere û bi hunera xwe jî kar bike. Ji bo vê malbata bi xwe zarokê xwe îcar tanîn. Gel me digotin em dixwazin zarokê me di nava çandê de mezin bibin, di nav hunerê de mezin bibin. Ev jî qezenckirinek bû. Ev jî ji bo me bi xwe gavekî pir xweş bû. Ji ber ku ê me me beriya şoreşê jî karê hunerê dikir ama me zehmetî dikişand heta ku me hevalek bi xwe re çê dikir yan jî me tanî di nav çandê de ji bo bi me re alîkar be bi dengekî bi govendekê. Ê dema ev derfetê çêbûn ev sînor hatin şikenandin di di şoreşa Rojava de em pir kêfxweş dibûn. Ku hevalekî menî û di do û sisê û çar zêde hevalê jin dibûn alîkar jî û di nav qada çandê de jî bi hijmarekî pir mezin kar dikirin. Belê Bêrîvan ji xwe em bêjin yê ku herî zêde pêşengtiya şoreşa Rojava kir Rêber Apo ji xwe wê dibêje, dibêje yek ji riwê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi xwe hêza YPJ'ê jî bû û hêza hêza YPJ'ê bû hêza hemî jinên civakê. Niha êrîşên ku hetanî niha jî bi rastî li ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin çima jinê esas digirin? Mesela çima jinê hedef digirin? Çimkî vê jinê him civak parast û him parastina şoreşê dike hûn pê re jî şoreşa zihnî, civakî û her alî de tîne guhertinê. Roleke pir mezin daha zêdetir heta roja îro jî tê lîstin. Ê rast e ji ber ku dewlet yanî hertim dewletekî biçûk di nav malba her malbatekî de ava kiribû. Bi wê zihniyeta xwe nî zikûrî ya desthilatdar yanî di her malbatekê de dewletekî biçûk hebû. Yanî çawa dewlet zext li ser bêjin ew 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 wî zilamî dikir wî zilamî jî ew zext li ser malbatê dikir. Yanî bi malbatê karîbû yan jî zihniyeta ku çi dida wî zilamî wî zilamî jî ew zihniyet li ser malbatê dimeşand. Ê helbetê wê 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 belavkirin jî çêbe wê civak jî xera bibe wê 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 malbat jî xerakirin têkeve ev va hertim dewletê xwest vê bike. Ê wek çanda me ya kurdî Çanda me bi çi tê naskirin? Yanî rast e ana em ne bêjin em ne ê berê ne ama dayikê me, pîrkê me behs dikin. Dibê em li ber fanûsekê biçûk rûdiniştin û me zarokê xwe li dora xwe kom dikirin, me çîrok ji war digotin. Me yan jî zarok di landikê de bûn, dihejandin. Dihejandin lorîk digotin. Dibêjin me me zarokê xwe kom dikirin dema ku berî razên Ew Çîrok çîrokê got digotin çîrokekî rastiyê bûn. Rast. Ê anha çi kirin dewletê hertim xwestin perçebûnê. Yanî ew jî çandekî ku dewlet dixwaze xerab bike çanda civakbûnê. Dema ku ev ev telîfonên ku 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 daketin xwestin di riya teknîkê de telîfon in ser meweqeyê sosyal medyan yanî tewasil îctîmaî Ê xwestin hertim însan mejiyî wî û teknîk tenê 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 ew ew teknîk bimînin. Ê niha em yanî car carna tu di rûdinê tu dixwaze di peyva bêje di gotina bêje meselen yê pêşberî te belkî mejî wî ne li cem te yê çima ew qeysî teknîkê tesîr kiriye. Ê em jî wek qada çandê dema ku dibe havîn ji bo ku ev valatî meselen ji zaroka bigir Hetanî mezina wek Hîlala Zêrîn taybet em çi dikin dibistana me nî Şehîd Niwêla jî heye li Qamişlo perwerdeyên kemanê, gîtarê, tembûrê, yê wênexêzî, yê govendê, yê şano yên em dihêlin ev ev heme rojê wan bê dagirtin. Ji bo ku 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 nekevin bin bandora hindek tişt û sîstemên ku dihêlin vê civakê xera bikin. Ê ev jî karê çandê ye bi rastî. Dema ku çand vî karî dike pêşiya va tiştên xerab jî dikare bigire. Ê ev e yanî heta ku tu welatekî ji bo ku tu rêzgar bike yan jî azad jiyan bike yanî namûsa gelan axa wî ye. Rast. Namûsa her kesî welatî wî ye. Ê helbetê tê bedelê giran jî bide. Eger dibe ked be jî, eger dibe tê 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 wan xort û keçên leheng jî tê bide. Wê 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 axa pîroz diparêzin tê wî qelenî giran jî bide ta ku tu di welatekî azad tu jiyan bike. Belê rast e. Saet xweş Bêrîvan ser van nirxandinê te yê pîroz. Em ê ji xwe niha dostyeke me jî heye em ê bi hevdu re lê guhdar temaşe kin dîsa em ê vegerin sohbeta. Temaşevanê me nî hêja niha jî dostyek me amade kiriye em ê bi hevdu re lê guhdar temaşe bikin dîsa vegerin sohbeta hunermenda xwe Bêrîvan. Kezî pirtûka Fatêxan Taşlı Tunç e. Kezî pirtûkek helbesta ye. Di vê pirtûkê de Fatêxan hest, raman û serpêhatiyê xwe kiriye helbest û herikandiye. Piraniya helbestê wê li ser bedewî, êş û hêviyên jin û jiyanê ne. Fatêxan Taşlı Tunç ku bi tena serê xwe xwendin û nivîsandin fêr bûye, Têkoşîn, daxwaz û serhildanên xwe yê di nav malbata xwe de bi helbestên xwe tîne ziman. Navê pirtûkê wê kiriye Kezê. Ji ber ku dema di temenê 16 salî de bêyî rizaya xwe tê zewicandin, keziyê xwe jê dike û li cem xwe radike. Kezî dibe serpêhatiya jiyana wê, kela dilê xwe, hemû xeyalên xwe yê nîvçomayî, êş û hêviyê xwe di vê pirtûka helbestan de kom kiriye. Fatê Xan ku piranî helbestan li ser jiyana jinan dinivîse, her wiha di Jin TV de jî bernameyek bi navê Jiyana Dayikan pêşkêş dikir. Li ser têkoşîna Fatê Xan ya jiyanê û helbestên nivîsandî belgefilîmek jî hatiye amadekirin. Belgefilîma Kezî ku ji hêla Fatma Çelîk ve hatiye derhênerkirin li ser têkoşîn û jiyana Fatê Xan e. Belê temaşevanê me nî hêja me bi hevdu re li dosya jî guhdar û temaşe kir. Em ê dîsa vegerin cem Bêrîvan û stranekê. Bêrîvan vê carê te ji me çi amade kirî bi rastî em dixwazin wa dengê te yê xweşik, hestê te nî nazik, gorî navê te. Vê carê te ji me çi amade kirî kerem kê? Wela me sê beşê stranê folklorî amade kirin bi hevdu em girêdin. Baş e. Bêrîvan tu ji folklor hez dikî? Pir. Gelek ne? Evînî zêde yan folklor? Niha eger folklorê xwenî kurdî hez neke her tişkî dijî hez nake. Erê. Yanî em bêjin folklorê kurdî destpêk de. Esasê hunerê ne? Hema hesekî me nî evînî jî heye gon pê bisirên jî ew jî heye hema folklorê kurdî esasê hunerê ye. Baş e kerem bike. Hay desto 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 sorgulê ama. Spas. Her bijî, her bijî. Dengê te sax Bêrîvan. Destê we sax be Mamoste Fawaz Elî. Gelek spas ji bo. Bêrîvan te em anîn Cizîrê, te em birin Botanê, Cizîra Botan û ez xelef im. Tu her hebî. Wey gelek spas ji bo we jî. Rastî Bêrîvan niha di hunerê de em bêjin herî zêde Bêrîvan ji kîjan meqamê strana hez dike, kîjan staylê strana meselen gelek cureyên strana hene şoreşgerî, evîndarî, filiklor, em bêjin dengbêjî yanî gelek awayê wan hene. Herî zêde ya ku Bêrîvan Tu piranî xwe di kîjan beşî de dibînî? Niha carna jê bi ser de tê hindek huner heye gerek tu wê bike. Dibe ku ew gelkî li dengê te nayê. Dibe ku ew ne qirika te be. Ji xwe hunermend tiştê ku gerek hilbijêre tiştê ku bi dengî wî dikeve. Ez vêya çima dibêjim? Em bên destpêka ku ji me dihat xwestin em çi strana bêjin wekû destpêka şoreşê me bi hev re jî gelek caran jî em tev geriyan bajar bi bajar me stranên xwe gotine. Yanî stranên bêhtirî ku me xwe tê dît wek destpêkê helbetê stranên şoreşgerî bûn. Stranên ku te li ser hêza xwe yî leşgerî çêdikir. Ser hêza leşkerî dema got çê dike, helbetê wê stranekî şoreşger be, stranekî ku ku her kes lê guhdar bike, zanibe ku ku di welatê de de çi şer tê kirin. Dibe namak di riya wê hunerê re. Bêhtirî xwe bi rastî me wek şoreşgerî me stran gotine. Niha wek dengbêjî jî em car carna mewala Em dibêjin. Gelek caran ana hindek ji civakê yanî me dibînin dibêjin me bêriya wa stranê wenî berê kiriye. Rast. Ê destpêka şoreşê. Ê rast e dibe ku hinek hunerî di aliyê stranên şoreşgerî de jî guhertin çêbûne. Yan jî te dî niha stranê me nî ku nû derdikevin yanî di vê demê de ew jî tê xwestin. Yanî hinek guhertin rengê wê bi deng yan jî bi mozîkê dibe ku bê guhertin. Ama hertim jî li rihê berê. Civak rihê berê digere. Car carna em dibêjin jî em deyndarê vê civakê ne. Belkî wek hunerî jî heta roja îro jî em xwe deyndarê wê dibînin rastî. Carna dema ku şehadetek çêdibû bawer bik yanî saet pêncê sibê me nih qeydkirina stranê xelas dikir. Em saet 12 de em diçûn stûdyo. Pênc ê sibehê me digot gerek stran ser vî şehîdî hazir be. Ê carna mile digot got qey hûn dizanin ev heval wê şehîd bikeve heta got min strana. Yanî ew guman jiyan dikirin. Digot hûn dizanin helbetê ev heval wê şehîd bikeve hûn dirin wek koma botan hûn strana çêdikin. Me digot wallah yanî ev e yanî em vî karî dikin. Yanî em saet 12 dirin heta pêncê sibê ta got em jî bi vî şehîdî re li kêlek vê malbatê Wek hunerî, wek çawa ew leşgerî şer dikin, em vê hunerê şer bikin. Yanî me ev dikir. Belê bi rastî bêrî van kesayeta te bi xwe jî û koma botan bi taybet bi xwe jî yanî bi hezaran şehîdên me em bêjin va 16 salê Rojavayê Kurdistanê şoreş bi dengê koma botan heta roja îro jî têne oxirkirin yanî bi taybet ew stranê ku li ser şehîdan ez bi xwe gelek ji wa hez dikim bi rastî jî ji ber ku stranekî li dilê mirov dixe li hestê mirov dixe Rastî û heqîqeta vê civakê tîne ziman û bûyerê ku têne qewimandin ji bo min hunermend pîroz in bi rastî jî mîna şervanekî azadiyê têne dîtin. Berî van bi rastî destê me ji sohbeta te nabe lê em dixwazin stranekê jî Temam stranekê li ser Rêber Apo bêjin. Ev stran taybet pir ez jê hez dikim. Min li gelek ciya jî gotiye. Dibe ku bi dengê me bihîstibin jî ama ev stran pir kêfa min jêr tê. Belê kerem dikim. Evîna dilê min de tiya xwe Evîna dilê min de. Her bijî dengê te saxbê, destê we saxbê. Bêrîvan bi rastî em gelekî kêfxweş bûn. Em dîsa jî spasiya te dikin, spasiya mamoste Fawaz dikin û Elî dikin. Em dixwazin hêdî hêdî ber bi dawî ve jî em diçin gotinê te yî dawî bi taybet di derheqê hunerê de û hunermenda de em dixwazin bibihîzin û ji xwe nerînê we em ê bigirin, em ê hêdî jî bi dawî jî bikin. Kerem bikin. Bi rastî wek hunermend Em tedî car carna hinek dibêjin hunermend Bêrîvan, em dibêjin em hunermendê vî gelî. Belê. Û gel jî hertim rihekî wan î cuda em bi hev re jiyan dikin. Ji ber wê jî eger hunermendbûnek me ya navekî me hebe ew jî ji ber ku gel û civak ji me hez dike. Ji bo vê her hunermendekî ku hezkirineke di nav dilê civakekê de ava kiribe bawer bike yanî heger Di nav hunerê, xeta hunerê de jî rojek ji roja heger nema kar jî bike wê ew civak her û her wî bixwaze, her û her jê hez bike. Ji bo vê yekê bi hêviya ku her hunermendekî hezkirinekî mezin, rihekî mezin bi civakê ve girêdayî be, helwest û hest û êşa vê civakê hertim di riya hunera xwe de bîne ser ziman. Ji xwe em gelekî. Te jî spas dikin. Got em bûn mêvanê bernameya Berçem li Jin TV. Jin TV qenala got demekî baş bû jî min jî lê kar dikir. Hertim bi hezkirina xwe bi rastî û hertim bi bîrkirin xwe got ez bêriya vî cihî jî dikim. Ez pir kêfxweş im got ez îro lê bûm mêvan carek din. Gelekî spas te her hevî saet xweş. Belê mamoste Fawaz gotinê tê dawî. Spas spas gelek spas ji bo we bi rastî ji bo mamoste Bêrîvan ji bo te jî bi rastî we bi derfet da em hatin ji bo qenala Jin TV bi rastî qenalek pir xweş e bi rastî dengê jinê me yî jinê kurdî bi rastî ez hêvîdar im her kes wek dibê lê temaşe bike û serkeftin be ji bo hemû hevalê me ê got tê kar dikin gelek spas ji bo we ji bo vê derfetê spas. Gelek spas. Elî em spasiya te jî dikin destê te sax bî. Destê me jî sax be. Serkeftin be. Gelekî spas. Hebin. Belê temaşevanên me em di vir de gihiştin dawiya xeleka xwe hetanî xelekekî dîtir hûn ê li hêviya me bin bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Kur dixwaze awazê jîne, zarok dixwaze dayika evîne.